Ev e gumrika fêqî û zerzewata parêzgeha Duhokê ye. Li vê gumrikê demê kiryarek dihête kirîna kelûpelên zerzewatê û fêqî ji bo dikana xwe, dibêjî tinê berhemên biyanî dihête dîtin û berhemên xwemalî jî bi şêweyekê êkcar kêm e weko pêdivî nînin di bazarî de. Ku di demekî de xwastê me ji bo berhemên xwemalî pitir in û ji aliyek din ve henek ji xudanên dukanên gumrkan gileyiyê ji hikûmetê dikin û dibêjin weko pêdivî çavê xwe li berhemên cotyaran nakin û bûye sedema kêmiya berhemên xwemalî di bazarî de. Heq tê mewsimê me diyeyî tê fêqiyê me tê, heqê me fêqiyê me adin fêqiyê dî rast tînin, seereke wisa bideyne ser ku deneşin bîne Kurdistanê. Heke têra me neket bila bînin bes wextê têra me biketin bila neyînin. Bila fêqî neyînin. Vê gavê xiyar têra me heye. Xiyar têra Kurdistanê heye. Xiyarê me bi xwe têra me bi xwe heye. Bila ji Îranê neyê. Kê spêde lêvekey bîne sîkê ez bibam bifirûşim def min jî naedimît. Vê gavê ber tamata beradê ez dê bibam heta digehîm me wêrê du nîv saete roj lê bideten ez heliyeten. Tam tê namînîten. Tiştê felahê me gelek çêtir e. Û herwesa hinek ji xudanên dukanan jî dibêjin kêmiya berhemên xwemalî ji cûtyaran bi xwe ye. Di karê xwe de ne dirust in û sexteyiyê dikin. Felahê me Iraqê xir xişê diket. Em neşên istiqbalê felahê bikin. Ya felahê me dê çi sindoqa tamatanî 10 kîlo ye. 8 kîlo yê xirabê dibin. Ya zer e ya kesk e. Noke felahê Îranî dênî dereceyek e. Noke yê me xir Îranî ye. Maaşê me Îranî tê. Tê Tirkî dereceyek e. Û hûn çi de em ê felahê xwe bikin? Felahê me xir xiş e. Rêveberiya Çandinê li parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Pêdivîya baceyeka zor li wan bazirganan bihête wergirtin ewên berhemên biyanî diînne herêmê de yan jî berhemên wan bihêne qedexekirin demê berhemê me yê xomalî pê digehît. Qedexekirina berhemê yan dana bacê gumrikî li ser berhemê biyanî bo her berhemek me hebît. Li vê çendê jî teqrîben me 22 heta 23 berhema ev qedexekirina ku jê vegirtiye. Xudanên dukana gumirkan dibêjin kontrolkirina bazarê zerzewatê û fêqî ji aliyê berhemên biyanî ve gehiştiye 85 ji sedê û 15 ji sedê jî berhemê xwemalî ye wekû xiyar û bacan heya niha maye. Lê hinek evê rewşê ji bo nepîtedana hikûmetê bo cûtyaran û hinek dî jî ji bo sextekariya cûtyaran bi xwe dizivrînin. Renc Umer, NRT, Duhok.